Pişka 12. Li wî demî Herûdês paşayê destê xwe bo azardana hindek kesên ji kinîseyê dirêj kir. Evca Yaqûbê birayê Yuhenayê bi şîrî kuşt. Demê dîtî ev çende bi dilê cuhiyane rabû Petrûs jî da girtinê û evê li cejna nonê şikêve rî da. Piştî girtî havête di zîndanê de li jêr zêrevaniya çar komên zêrevanan, her komek ji çar serbazan pêk dihat. Wî diviya piştî cejna derbasbûnê li beremberê xelkî wî dadgeh biket. Êdî Petrûs di zîndanê de li bin zêrevaniyê bû. Lê kenîseyê pêxemet wî bi germî nivêşk bo Xwedê dikirin. Demê Herûdêsî li ber bû Petrûsî bînîte beramberê xelkî. Wê şevê Petrûs di navbera du serbazan de yê nivistî bû û bi du zincîran yê girê dayî bû. Li ber dergehê jî hindek zerevanan zerevanî li zîndanê dikir. Ji nişkekî ve firîşteyekî Xudanî diyar bû, ronahiyê şewq da jorê û firîşteyê destê xwe li kêleka Petrûsî da û hişyar kir û gotê, Zî rabe! Îna zincîr ji destên wî keftin. Firîşteyî gotê, Qayîşa xwe girê de û pêlavên xwe bike pê xwe. Wî wekir. Paşî firêşteyê gotî, Kurkê xwe bike ber xwe û li dîf min were. Ew li dîf firîşteyê derkeft û nedizanî ew tiştê bi rêka firîşteyê çêbûyî rastî ye, lê hezir dikir ew yê bînînekê dibînît. Ew ji xala zêrevaniyê ya êkê û duyê derbas bûn û giheştine dergehê zîndanê yê asinê ew ê diçîte bajêrê. Îna ew bi xwe bo wan vebû. Ew derkeftin û ji kolonekî derbas bûn, êkser firîşteyî ew hêla. Hingî Petrûs hate ser hişên xwe û got, Nûke piştrast min zanî ku Xudanê firîşteyê xwe yê hinartî û ez ji destê Herûdêsî Û ji ewa xelkê cihî li hîvya bûn qurtal kirim. Piştî ku di vê çendê gehiştî çû mala Meryema dayika Yuhenayê, ew ê digotinê Merqûs, û jimareyeke mezin ji bawerdaran di kombûyê bûn û nivêj dikirin. Demê dergehê ji derve Qutoy, ayeta 13, kiçeka xizmetkar bi navê Roda hat. Da guhê xwe bi detê dergehî. Demê dengê Petrûsî niyasî, dergeh ji kêfan de venekir. Bi xar çû jor û gota wan ku Petrûs yê li ber dergehî. Wan gotê, Tu ya dîn bûyî. Lê ew li ser axiftina xwe yê rijid ya rijid bû. Wan got, Ew firîşte ye wî. Lê Petrûs li ser derge qutanê yê berdewam bû ta bo wî vekirî û demê wan ew dîtî guhşîn. Petrûsî bi destê xwe amaje kir ku bêdeng bin û bi wan vegera ka çawa Xudanê ew ji zîndanê derêxist û got, Vê çendê bêjne Yeqûbî û birayan. Paşî derkeft û çû cihekê dî. Demê bûye spêde têkçûneke nebicîk kefte di nav serbazan de û pisyar kirin, Aya çi li Petrûsî hat? Herûdêsî fermana lê geriyana wî da, lê demê nedîtî, lêpirsîn li gel zerevanên kir û ferman bi kuştina wan da. Paşî Hêrûdês ji devera Yehûdiyayê xwar kefte Qeyseriyê û li wêrê ma. Hêrûdês ji xelkê Sûr û Sayîde yê tore bû. Îna ew bi êk dil hatine nik wî. Ewan Blastûsê ser piriştê mala paşayê qayîl kir. Û daxwaza aştiyê kir, çunku devera wan xurekê xwe ji devera paşatiya Herûdêsê diîna. Di roja destnîşan kirî de Herûdêsê cilkên xwe yên paşatiyê kirine ber xwe û li ser textî rînişt û gotarek pêşkêşî wan kir. Miletî gazî kir, Ev e dengî xwedawendekî ye, ne dengî mirovan e. Di gavê de Firîşteyê Xudanê dirbek lê da, çunku wî mezinahî bo Xwedê nedana, îna ew bi kirman hate xwarin û mir. Lê peyva Xwedê geşe bû û pitir belav dibû. Barnabas û Şawlê karê xwe bi dûmahî îna û ji Urşelîmê vegeriyane ve Û Yûhenayê navdar bi Merqos li gel wan bû. Spas bo Xwedê. Şeva hewa bimînit xweş. Spas bo te.